dam dam, dim da da dim da da dim dam dam, da da dim da da dim dam dam, dim da da dim da da dim dam dam, da da dim da da dim dam dam, da da dim da da dam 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 dam. Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane, şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane, hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê belê ji bernameya hinek henek car din ji we re merheba. Ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku li vir amade ne hûn giş bi xêr hatin ser çava hatin bernameya hinek henek. Belê em ji bo beşeke nû car din li pêşberî we ne û em divên ev dem û hemû demê we xweş bin. Niha em ê dest bi beşeke nû bikin û bi skêçê nû em ê bi we re bin. Niha skêça me yekemîn koma rexnegira ye. Hûn dizanin piştî ku civat xilas bûn teknolojî pêş ket înca kom derketine holê. Em bêjin wek koma xwendinê, wek koma nivîsandinê, koma em bêjin seyranê, koma avjeniyê, kom û kom û kom û kulfet. Yani tiştekî wisa derket holê. Niha skêça me jî koma rexnegira ye. Wek hûn ez zanim texmîn dikin komekî me heye ji vir ê wê rexneyekî bikin di ser tiştekî lê wê çi rexne bikin, çawa rexne bikin em ê bi hev re temaşe bikin. Belê hûn û koma rexnegira. Hinek henek dest pê dike. Kerem kin. Kerem kin. Heva no. Birêz Serhat Karayazî. Kerem kin, kerem kin. Birêz Serhat Karayazî ez li ser navê koma me yê xwendinê ez divê win bi xêr hatin, ser çavan re hatin. Ser çavê we ser gula be. Ser gula. Heva no. Win jî zanin birêz Serhat Karayazî ji bo edebiyata kurdî dengekî nû, rengekî nû ne tenê ji bo edebiyata kurdî, ji bo edebiyata cîhanê romaneke nûjen ava kiriye. Em wî pîroz dikin. Ka Shakespeare kî ye? Kî ye? Tolstoy kî ye? Tolstoy. Resul Tolstoy kî ye? Kî ye? Kî ye? Tu nizanî kî ye ne? Dante. Îlahî. Îlahî. Ew birêz Selîm yanê ew jî nivîskar, ew jî însan e. Na. Na tu dibînî? Mutevazî. Mutevazî. Nefs piçûk. Niha meselekî pir girîng heye. Hemû kes dikare bibe nivîskar lê Her kes dikare binivîse. Oho! Ev çi bû? Ev çi bû lan? Ev çi tespît? Ay! Ez ê xwe kuşim. Êrê çi bû? Bira Resul. Hevalo ez pirtûkê birêz Qarayazî fêm nakim. Em jî. Yaw ez James Joyce fêm dikim, ez ji wî fêm nakim. Em jî fêm nakin. Fêm nakim qardaşim fêm nakim. nakin. Çima ez fêm nakim? Çima? Hingî pirtûkê wî dêrîniya wî kûr. Bîrekî kûr. Bîreke kûr ez fêm nakim. Yaw di pirtûkê wî de îmge, sîmge. Ez ji birayê xwe re bêjim îmgelem, sîmgelem, metafor, metafor û. Strafor. Resûl, şor neke. Wekî dî jî dema ez romanê wî dixwînim, ez dibînim romanê wî Ez çawa bêjim romantîk, estetîk û nevrotîk, etîk. Egzotîk. Egzotîk. Û erotîk. Resûl. Yanî birêz Qereyazî nivîskarekî wisa ye. Em dîsa sipas dikin ji bo ku me neşikand û hat tevlî me bû. Resûl bi kitêba te xwendî nivîskarekî halo tune. Te kitêb xwendiye? Kîjan kitêb? Kîjan ola? Qur'ana pîroz. Ê birêz Qereyazî yanî belkî 150 500 kes xwast werê tevlî koma me bê lê me rexnegîrê hêja ji bo te anî. Gelek spas. Gelek Ê heval me û min jî zanin em her hefte pirtûkekê dixwînin îro jî pirtûka birêz Qereyazî ya bi navê Sobe. Em ê bixwînin yanî me xwandiye û em ê rexneyê xwe bikin. Heval no we pirtûk xwand ne wisa? Min tam pênc cara xwend. Çima? Aferin. Ew metaforên ku, ew peyamên ku dide gel ez jê têr nebûm. Dixwînim dixwînim têr nabim. Welleh em jî têr nabin. Ê Resûl Resûl te pirtûk xwand? Wê çawa lê çawa min nexwend? Ê înşallah Resûl. Zinar? Min jî xwend. Yanî tu dibêjî qey tenê ne pirtûk e. Helawa di nav nan de ye. Axa xweş bû. Aferin ji te. Berîvan. Ez jê têr nebûm. Rûpela dawiyê de me hê jî dixwînim. Hê jî. Birêz Selîm, em hinekî birêz Qereyazî nas nekin. Yaw em birêz Qereyazî ji xwe nas dikin. Lê em dixwazin bi peyvên wî yên xweşik dîsa wî nas bikin. Kerem kin birêz Qereyazî. Ez gelek spas dikim ji bo vê pêşwaziya we ya xweş. Ez Serhed Qereyazî ji Qereyaziyê me. Surprîz! Allah Allah! Dihate bîra kî? Na. Rast dihate bîra te. Na, bîra çi? Bi Xwedê min digot qey ji Mûşê ye. Ji warê dengbêj û hunermendan. Aha! Warê dengbêja. Aniha tu pîrê dengbêja Şakiro tu nas dikê ne? Resûl! Lê ku çi? Ev çi pirs in? Na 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 na. Ez te pîroz dikim, pirsekî pir xweş bû. Em te pîroz dikin Resûl. Ev çi pirs bû? Ez gelek spas dikim ji bo vê pirsê. Ji xwe Şakiro gelek stranê xwe ser malbata me gotiye. Ew Porteqalê Dörtyolê heye lê ew ser malbata me gotiye. Ê belê berdewam bikin. Her wekî din Dixwazin jî- qasekî jî birêz Qerezî qala edebiyata xwe bikin. Belê belê. Ez beriya wî vê bêjim. Her wekî din keçikeke min a xweşik û di heb kurê min hene. Bala we kişand. Ewil qala keça xwe kir. Heke mirov ji aliyê femînîzmê lê binêre, hêşmendiya mêr di xwe de kuştiye. Her bijî. Tabî yanî jin rûmeta me ne ya. Ay! Ay! Ahwa çi bû? Çi we qewimî? Ay! Zelzele rabû. Mêrê hundirê xwe kuştiye. Tespît! Estağfurullah, estağfurullah. Ev çi tespît in birêz Qereyazî? Gelek spas. Her wekî din, her wekî din min pênc heb roman nivîsîne. Ay! Of! Erê çi bû? Şor neke lo, mezin neke. Zivistan, serma, seqem, Ay! cemed Ay ay ay! û sobe. Ev çi bû? Ev çi nav in? Her wekî din pênc heb pirtûkên min ên helbesta hene. Havîn, Vay vay vay. germ, germtirîn, Ev çi ne lo? hêj germtirîn Ay! û cehennem. Vay! Yaw ev nav têne bîra kî? Na. Nayê bîra kî. Havîn. Havîn tê bîra te Resûl. Havîn têne bîra kî? Wellahî helal be. Birêz Qereyazî. Yanî pirtûk ji sermayê Qereyazî dest pê dike li germayê de diqede. Yanî dixwaze bêje ku Edebiyata kurdî em ji welat derxin û li her derê belav kin. Tu dixwazî wisa bêjî? Xwestiye wisa bêjî. Ew wela te xwestiye. Em te pîroz dikin. Helal be. Ê birêz Qereyazî di serî de ez dixwazim vê bipirsim. Yanî ez çawa bêjim birêz Qereyazî. Selîm cîkî te dêşe. Na ez ê pirsekê bipirsim. Birêz Qereyazî wê li kîjan pirtûkê dixwînin? Ez naxwînim. Oho! Naxwîne. Resûl tu jî wilo binêre zilam naxwîne. Naxwîne. Ka çima naxwîne? Yanê, yanê ew ji xwe di hundirê min de cewherekî mezin heye. Ez wê cewherê direşînim. Ne hewce ez nivîskarên din bixwînim bin tesîra wan de bimînim. Wey wey wey. Tespît. Çi tespîta dike birêz Qerezî? Ê birêz Qerezî ez jî zanim yanî hûn naxwazin em di bin tesîra wan de bimînin lê dîsa jî navê nivîskarekî hûn bidin me. Hûn hiş kîjan nivîskarî dikin? Yanî ez hiştiyekî nakim lê dîsa jî Kêmasî ew îtalyan hebû li nav wî çi bû? Dostoyevskî. Heh, Dostoyevskî. Birêz Qere, Resul tu jî wilo dinêrê. Tu dibê qey Dostoyevskî Rûs e ne? Îtalyan e, Îtalyan. Fransayê bû, Fransayê, Fransayê. Xwe Fransî ye? Belê, belê, Fransî, Fransa, Fransî ye. Xwedê min digot qey Rûs e ha. Herî min jî. Pirtûkatiyê de me xapand. Heyra em ê li pirtûkxana tava bigerin ê cîhanê. Em ê meyla bişênin, em bê bê hûn şaş in. Heta vê gawe ji me re digot Dostovîskî Rûs e. Em ê ji wan re bêjin ya hûn çi ya hûn çi zanin? Dostovîskî Fransî ye. Fransî ye. Û navê wî jî ne Dostoyevskî ye. Dostovîskî ye ji wir re. Ka hûn çi zanin? Birêz Qereyazî got hûn jî amade bin hêdî hêdî em dest bi rexneyê xwe bikin. Heval no kî dixwaze dest pê bike? Oh, rexne tiştekî pir girîng e. Niha ji bo ji bo pêşketina nivîskaran rexne pir girîng e. Çi mütevazî ye. Mütevazî ye wellahî. Ez dixwazim dest pê bikim. Wexta min vê pirtûkê xwend, hespê di hundirê min de zîtik avêtin û bi çargavî ber bi aliyê agirî ve beziya. Ya û di vir de beşekî hebû, beşekî bise ez wê bixwînim. Mişk berra pey çêleka didan. Zarokê gund mirîşka didiziyan. Çêlek nerme nerm rêx dikir. Çav, çav. Bizin bişkula dikin. Bişkul, bişkul, bişkul. Mîna nesqûyîkê bû. Pîrka min wexta hevîr dixist tenûr, tenûr şerm dikir, hevîr dikir nan, nan dikir şekir, şekir dikir hevîr û bela dikir di eydê de. Ay! Ay! Zinar çi bû? Ay! Çi bû quro? Îlham tê îlham! Ay îlham ji kur tê? Ay! Xebat, nebat, bobelat, afat, selewat, hema nebat mebat. Hûn dewam bikin ez ê bi va peyva helbestekê binivîsînim. Wê dibînin birêz Xerayazî çawa di bin tesîra romana te de maye. Aferin ji te re. Rexne ev e ha, rexne ev e. Welleh helal bê. Em berdewam dikin. Resul! Em li hêviya rexneyê te ne şîrove. Belê. Ev roman bi serê xwe pirtûkek e. Ji rûpela pêk tê, kaxiza pêk tê û ez ji te re bêjim rengê wê jî şînekî xweşik e. Eneka dike. Erê û ev soba li serê heye tiştekî bêhempa ye. Û ez êvara bi vê pirtûkê radizêm û bi vê pirtûkê radibim. Resul, te pirtûk nexwand ne? Hewceyê min xwe bixwîne tişta. Ya herî baş ew e ku nexwendî meriv karibe jîrove xwe bike. Bravo, bravo, ez te pîroz dikim. Ez te pîroz dikim, spasiya xwe ji te re şî. Ya birêz Qerayasî, tu nivîskarekî çawa yî ya? Meriv pirtûka te naxwînê, Dîsa jî fêm dike. Çawa heval te pîroz. Heval no berî van te qedand. Paragrafa dawiyê de me diqede bisekine. Qereyan zî girêdayê Erzurumê sare sermaye berf dibare şekirê kirtleme sobe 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 sobe. Ez we pîroz dikim birêz Qereyazî niha ev çîroka her çiqas di gund de derbas bibe jî Çîroka we çîrokekî. Resûl niha tu zanî. Postmodernîst, sürrealîst, eksistanyalîst, naturalîst, dadaîst, realîst, îst, îst, îst. Û sataîst. Îst. Wallah îst îsta te ya. Helal be ji te re. Biborîne gelo hûn qala pirtûka min dikin? Belê belê ez qala pirtûka te dikim. Qala pirtûka te dikim. Sigmund Freud çi dibêje? Dibêje mirovên ku dixwazin xwe veşêrin çi dikin? Sembola pêş dixin. We tam 40 rûpela de behsa rêxê kiriye. Ji bo çi gelo? Yanî rêx meriv pê tepka çê dike davce sobê dişewitîne. Ay çi mirovekî mitevazî, birêz Qereyazî tu çiqas mitevazî. Sigmund Freud wisa nabêje yanî hûn dixwazin di pirtûka xwe de bêjin miletê me rêxa îqtîdarê paqij dike ne wisa? Way! Na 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 daxwazekî wisa tune. Ez wî zîko zîko piriye. Çi mest çi Ya. Em te pîroz dikin. Ez wî zîko pirî jî nazanim. Na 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 tam qala wa dike. Qala wan dikin birêz Qereyazî wekî din. Hûn behsa kevirekî dikin, kevirekî di orta gund de xilûxwarî heliyaye. Yanê çi? Çi? Di wêneyên Salvador Dalî de çi derbas dibe? Saetê helandî. Wela te helandiye. Helal be ji te re. Min helandiye. Belê. Wekî din jî di pirtûka tê de ew şekirê Qalib ê Erzurumê Qereyazî. Ew şekir jî pê çay vedixwe tê ji bo wî çi bêjî? Belê, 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 te pêlê kir. Karakterê te hem hemî ewî şekirê digre destê xwe bi meqesê perçe, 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 perçe dike. Ê. Dadaîzm. Way! Ah, dadaîzm. Wekî din bi kîjan şiklê dibire? Kûp, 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 kûp. Kubîzm. Ah! Ya ev te çi kiriye birêz Qereyazî? Bi rastî jî te pirtûka min xwend ne? Vallahi te pîroz dikim. Ez ser navê miletê bindest te pîroz dikim. Helal. Helal be. Birêz Qereyazî, hûn nivîskarekî çawa ne? Em dewam bikin. Erê, belê. Hacer Xanim. Birêz Qereyazî, di pirtûkê de tenûr heye û zarok derdora tenûrê rûniştiye. Yanî wateya wî çi ye? Birêz Qereyazî, nan, nan to. Te tenûr nan pêk bijin. Ew qas mitevazî nebin birêz Qereyazî. Min fêm kir wateya wî çi ye. Çi ye? Ew hevîrê ku di nav tenûrê de dipije, sembola keda jinê ye. Ew zarokên ku li derdora tenûra rûniştiye, sembola peşerojê ye. Ew agirê ku di nav tenûrê de derdikeve, sembola agirê Newrozê ye û ji bo şoreşê hêz dide zarokan. Û û hûn dixwazin ji zarokan re bêjin ku Netirsin ji serhildanê, netirsin ji tolhildanê, netirsin ji dewleta ku pûç bûye û ji binî deriziyayê. Ez çima tiştekî wisa bêjim? Her bijî. Na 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 ez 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 naxwazim di girtîgehê de pûç bim. Heyran ez qebûl nakim. Ez xas jî na birêz Qereyazî. Dibê ji bo gelê xwe girtîgehê de pûç bibin. Na heyran ez tiştê wisa qebûl nakim. Yaw Selîm me te me anî vê derê te got wê rexne bikim pesnê te bidin. Qey yek ji pesnê min nade ez ê rûyê we te girtîgeha de birizim. Ez êdî nivîskarî nakim. Min dev ji nivîskariyê berda. Ha. Te berda. Berda. Şoreş, agirê Newrozê. Zinar. Bûz, blûz. Halo, çû çû, halo, çû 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 çû. Halo, Allah helal be ji me re. Me vê hefteyê jî edebiyata kurdî ji nivîskarekî pûç xelas kir. Em ê her hefte bak bere nivîskarek ê ku xwe nivîskar dihesibêne. Bila were em ê wî xelas kir ji edebiyata kurdî. Lê vê hefteyê Resûl rola te nexweş bû. Çima? Hefteyeke dî tu bibe femînîst. Ez bibim Resûl rola wî pir xweş e. Tamam. Ez jî bibim romantîk. Romantîk, ji te re jî Şoreşger ma. Lê ez ê bibim Resûl. Na wala ez dibim Resûl. Rola Resûl. Na naxwîne xweş e. Rola wî zaf xweş e. Resûl ez ê bibim Resûl. Kam her bibim Resûl. Belê em çepikekî bişînin ji koma lîstikvanê rexnegiran. Gelo di nav we de kesekî ku ji bajarekî din hatibê heye li vir? Hûn ji ku hatine? Sêrtê. Hûn bo hinê henek hatin? Na, na. Hûn ewqas cî hatine wê bo nerê em ji bo wî hatine. Ma wê ma wê çi ji we kêm bûye? Wekî din kesekî cuda heye ku hûn ji ku hatine? Semsûrê. Hûn ji bo hinê henek hatine? Ha napirsim. Ha niha napirsim. Niha skêçek me dorê de skêçek me ji xweberiyê ye. Wê Kemal ji xweberiyê bi rêva bivê. Ka mijara wî çi ye jî nizanim. Kemal ka were Kemal. Kemal te ew çi bo çi aniye? Kabê bibîne. A van çû ez bo çi nin? Nizanim ev çû ji ber. Nayê şî min ne war vana. Na na tiştî we tune ew aksesuar in. Aksesuar in he? Erê erê navbera me û temaşevanan de em ê wisa. He baş e baş e. Xêra tune ya diro wekî tiştî. E tamam kî êdî birêve bibî? E dixwazî tu bibe yanê tu. Na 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 ez nakim. Mirovkî talûke ez li vê derê nabînim. Na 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 na. E di halê ez diçim hûn û Kemal. Tamam. Dema xweş. Hûn bi xêr hatin, çawan in, baş in? Baş diçe skêça yekemîn baş çû, ne wisa ye? Ez dinêrim korona jî qediye, wisa xuye, haya min jê tune, nizanim. Her kesî rastî axtiye, ne wisa ye? Warin berdewam bike. Niha skêça ku di rêzê de, ez jî wisa haziriyê xwe dikim, skêça ku di rêzê de lîstikek gelerî ye bi navê Goşkar. Yanî Goşkar, hûn dizanin kî nizane yan jî kî dizane? Goşkar çi ye? Yek nizane ya. Hala, hala şükür yek Kurdek derket. Ha kerem. He? Her bijî ayakkabî çî tamam. Tepikekî lêdin ji bo ev. Ma ji me re du kes lazim in ji bo ku em bi hev re bilîzin. Lîstikek gelerî ye gel navbera xwe de dilîze. Pirî caran wisa henekê xwe dikin, dilîzin, kêfxweş dibin. Coş. Belê du kes hema du kesên dildar. Aha destê xwe rake ew hinkî biçûk e, hinkî din hinkî li navser e, hinkî li wisa bi xwe bawer e. Hema cesareta te pîroz dikim. Berê em ê wiha berda ha kî ye? Kerem bike çepikek yekî din halê. Hala camê camê cakêtê xwe jî derxist ya em pevçûnê em ê pevçûnê nekin wisa xwe re lîstikekê bilîzin. Werin. Yanê pevçûnê bikin jî yekî wekî min zayîf hûn ê têk bibin ji xwe yek carekê de. Erê, were, kerem ke. Çepikek. Dixwazî, dixwazî tu jî montê xwe derxînî. Wa, yaw na na. Maskeyê xwe jî dikarî derxînî. Ser re serbest e. Belê çepik lê din bila zû were. Xêratî. Çawa başî? Başim, spas kim çawa? Sabî spas. Xêratî, çawa baş î? Hema ez zû bi zû pîvanên lîstika me dibêjim. Navê lîstika me Goşkar e. Goşkar kesekî ki solan çêdike. Du kes jî wekî şagirt in. Ew şagirtana jî ev her du camêr in, ser sere û ser çeve ratin. Dikarin rûnin ciyê xwe. Tadê pir me nekir. Na lo tade tune. Dikarin ku rûnin. Niha pîvanê wê çi ne? Goşkarê me du kes şagirt anîne li cem xwe û goşkarê me wisa mêxa lê datîne ser û şagirtê me jî lê dixe. Wiya xwe amade kir jî. Waw! Tamam, tamam tu hazir î. Rake, rake barê. Bale kar. Tu jî rake. Alîkarî lazim e? Na, na. Tamam, tamam. Baş gerek hemû heta jor derkeve jî. Heta jor, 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 jor. Ê te ji me got tade me nekir. Na, na tade tune. No, em wisa henek dikin ya. Çavsortiya. Yanê serê çavê xwe em naşkînin. Ne wisa. Hinekî din, hinekî din. Hinekî din. Hı. Tamam. Wexta min mix danî ser wê, hûn jî bi tevşûyê xwe lê dixînin. Ew qas e. Bi birge destê xwe eynî wisa. Ha. Mesela wiha bû tu jî destê xwe lê dixînî. Ha. Ka lêxî. Lêxî. Oo, baş e. Tu jî lêxî. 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 Tamam. Wisa ha bi vê Niha ez jî kamera xwe derxînim. Hûn min dest biketin. Hey! Tamam. Solê xwe jî derxînim. Tamam. Netirsin o tiştî var. Heneke. Heneke. Ya ji bo goşkariyê wisa aksesuar. Oy çû. Aksesuar e. Aha, aha, aha. Tamam wisa ye. Mesela em bêjin. Ha, tamam nekî xwe dirêj ke. Ha. Hûn ê bibin zenatkar. Tu jî, tu jî. Yani hûn ê bibin zenatkar. Ez têm wiha nelivînin ciyê xwe wisa ji ber ku hûn bibin hosta. Tamam. Hûn çiqas dixwazin mesela cem min dema hûn bixebitin pere dixwazin naxwazin. Ha? Dixwazin e. Çawa, çima? Tê çi bidî me? Çima? Kî dixwaze? Ez dixwazim. Tu pere dixwazî, kê xwast? Ez dixwazim, ez. Ya bibe zenatkar ro. Bibe zenatkar. Hadi, hadi zenatkar. Va. Zenatkar, zenatkar. Tiştî çawa? Ez qêmiş denakim. Bix lixî, lixî, hadi. Lixî. Niske viya var niye li bo wê nabe. Tamam. Na navê xwe bêjin navê te çi bû? Hemecan. Hemecan. Û te? Êm xemgîn. Xemgîn tu pir xemgîn î. Tu yê hê zêdetir xemgîn bî. Tu yê xemgîn bibî ha? Xemgîn bibî, xemgîn. Mesela em bêjin tu tu kilama dizanî? Na nizanim. Çawa? Dengê min nexweş e. Çawa? Dengê te nexweş e. Tu tu Şakiro nas dikî? Şakiro nas dikim. Şakiro. Ê nas nake yani. Çawa Şakiro nas Şakiro kilama wî ya herî xweş kîjan e? Mîro. Ha, ka bêje. Ez nizanim. Çawa nizanî? Çawa nizanî? Mîro! Mîro, Mîro! Mîro, Mîro, Mîro! Weydim! Tu lê naxînî? Tamam, yekî din em tînin, tamam, yekî din. Ew camêr bire bire hat. Ji ber ku tu sekinî, ji ber wê. Na, na baba. Berdewam bikî. Hinekî din bisekinin ew ê lê de, tamam. Tamam. Tu nizanî, tu? Ez jî pir nizanim. Tamam, wekî din kê nas dikî ji dengbêjan? Eşeşan. Eşeşan, kilama wê herî xweş kîjan e? Ha? Ey wextayê. Ey wextayê. Ha. Ka bêje. Elem bêriya tayê. Ha. Ha, tamam. Ka wekî din kîjan dengbêj heye? Egîdê Cimo. Egîdê Cimo dengbêj ne ne. Ew bilûrvan e. Ew bilûrvan e. Pîrê dengbêj, pîrê bilûrê pîkê ye. Ne wisa ye? Belê wisa ye. Mamoste got, tê pere bidî me? Pere bidim ez we bikim hosta. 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 Ha, tamam, tamam, tamam biguherînin. Du kesên din, ha be. Kesê, ha, ha, öf, yekî qerasa, were, were. Tamam, were, were, were. Were, na, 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 na. Çepik lêde, çepik. Çav tirsan. Spas, spas. Spas baş. Ji bo ku lîstika me xweş kir. Zû were, zû were. Ya ser çavê min spas. Her tişt ji bo kurdî ya. Doktor li benda nexweş nasekine. Zû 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 were. Kerem ke yê din, yê din, yê din, yê din. Na. Asîstanê min çi tune ne? Yê din kî ye? Ez bi yekî em ê benda ha. Xêratî. Ser çava welat. Haziriya xwe bikin, haziriya xwe bikin. We pîvan dîtin, ne wisa? Pîvanan dizanin. Dengê we xweş e. Hema. Masum çawa ye? Masum ew. Yekê xwe. Zêde lê nekin. Kurdê xwe nû jî kiriye. Rak ha bilind bêne. Bilind bêne, bilind bêne. Mamoste zêde lê nekî. Na na tu jî radikî. Tamam tu jî radikî. Ya sivik e, ya dest Ha rake, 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 tamam. Rak, em dest bi kar bikin. Xebatkarî baş e. Rake, rake, tamam. Ya mesela me qala dengbêjan kir, gotinên pêşiyan mesela. Gotinên pêşiyan. Dizanin? Yekê bêje. Ez nizanim. Çima nizanî? Ya tu çima nizanî? Ez zan nayê bîra. Tu çima nizanî? Ez zan nayê Tu çima nizanî? Tu çima nizanî? Tu çima nizanî? Herê gotinê tamam zû gotino kêkê bêje. Rovî li rê livî, rê li rovî livî. Rovî. Rovî li rê livî, rê li rovî livî. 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 Rê li rê li rovî livî. Rovî li rê livî, rê li rovî livî. Ha yekî din bêje. Yekî din bêje. Mesela wexta ku hûn dolmuşê de derin Diyarbakirê hûn çi dibêjin? Kurdî dipeyvin Tirkî dipeyvin. Heqê rê 4 milyon nîv nekan her rojê. Na na çi dibêjin? Yani hûn çi dibêjin? Hûn Kurdî dibêjin ez dixwazim li vira peya bibim. Na. Ka fehm nake. Ez dibêjin ha. Pêkene fehm nake. Hela hela orada yenecek. Hem jî çi dibêjin? Cezavî öz köşe. Ya nikarî bêje ha kar viya bikir ji vira du kes. Çima? Tu çima dolmuşiye dadin? Ha? Yenecek var yoksa yok. Yok yok. E, e, cami köşesinden e, geçiyor yoksa yok. Bêje bêje falancı derbaz be derbaz ne var? Ha mesela ha? Ver bêje ha? Nexweşxane kî kî can nexweşxane? Ha. Gelek spas. Na na ev tişt hemû ji bo Kurdî bûna. Tabii tabii. Gelek spas. Xatirê we ez diçim ez malî xwe xwe digirim. Sîdar çi bû? Em çepkekî bişînin ji bo Kemal. Ew kî bûn lêdan xwarin? Xwarin destê xwe bikin. We pir êşand. Min Kemal derket pişt dikê de wî dîn nav xweydarê de mabû. Min got gelo wî lêdan xwarî ya we xwariye. Belê em çepikekî ji bo wan ew hevalê ku lêdan xwarî. Anha jî kesekî ku çîrokek wî hevên bixwaze me re parve bike heye gelo nav we de? Çîrokek we, tiştekî cuda ku hatibe serê we, we ne ku em çene henek em jî çîrokek xwe bêjin wê derê. Em kerem kin em karin mîkrofonê bidin were. Fermo. Êvar baş. Êvar baş. Xêr hatin. Spas. Na na ew vekirî ew deng digire. Deng digire? Erê. Pişkî dengê xwe bilind bigirin ji bo temaşevan jî bibîst. Rojekî hevalkî min got pîreka xalê min nexweş bû. Hat bajêr got min re were em harin ber doktor. Got em çûn ber doktor got doktor got min re were ez ê wî meyne bikim. Got çû hundir got gazî min kir got Heqano got min got ha jin xalê got ka ka were got min got çi bûye xêr e. Got ez 30 sal e hevjîna xalê te me got zêdê xalê te kesê ji me negotiye ka Singê xwe veke ez singê te mêze kim. Got tişta got ez got evî kul malbavê ji ma dibê ka singê mêze ke va ecêbê giran mêze ke. Got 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 ev çi ye ev çi tişkî ne baş e çawa jin xalê qebûl meke. Got wala rast ez qebûl nakim. Got min got wala tu qebûl bikî ez herim ji xalê xwe re bêjim tu tu zanî ya. û got min got na na pişta got min got jin xalê wala mecbûriye got wala heqan û nabe got hayte em bigire mar malê. Û got me lê xist em hatin malê got ne îştgaha me eyne zî nebû. Spas ji bo em. Ê tiştek ez hêvî dikim nehat pê serî baş bû bû ne wek. Çepikek ji bo. Niha skêçek me dorê da li ser Newrozê ye. Newroza şevê. Hûn dizanin Newroz e. Em jî li ser navê Koma Hinek Henek Newroza we hemiya pîroz dikin. Û em hêvî dikin Newroza 2022 ya bibe Newroza aştî û azadî û wekhevî û yekîtiyê. Em jî van hesta car di Newroza we pîroz dikin. Ka em bala xwe bidin ê kê Newroza şevê çawa pîroz dikin. Belê hûn û Newroza şevê dema we xweş. Hişyar nebûna. Hê şiyar nebûna. Malê! Şiyar bin wî! Ez kê re dirim? Erê erdhej çêbû zelzele ye. Qiro çem qiro cemşîdê xwe bavêje. Qiro cemşîdê diçit. Babo te Diçit kê? Debdebe xwe nego erdhej çêbû. Erdheja çi? Of. Erdhej çênebû. Babo. Keçam rabij hedê. Wî te çi kir te xwe bi dîwar ve zeliqandiye wî. Dezravê me qetan. Ya ji bo ji bo hûn şiyar bin Mûsa kira. Waw tu çima wisa dikî ji bo xwe dîn bînî vê şevê ya. Erê bavo destû lingê min dilerize. Nefes ne keçam. Ziravê dilê me qetan bavo. Lê min tiştek fêm kir. Ji dil jî erdhej çêbibe. Av qurê te heye ev qurê te. Ê xwe di pacê de bavêje. Ê xwe di qata diha de bavêje û bi erdê ve bi zelqê û mêjiyê wî perçe perçe. Xwedê neke wisa nebêje wî. Av keça te ê di bin qenafa de biperçiqê. Ê te xwe bi dîwara ve zeliqandiye. Reşîd. Ha. Hevê nîvê şevê te me ji xewa a şirîn şiyar kir. Hêvîdar im ewekî te çawa aqilane hebe, sedemekî te aqilane debêje. Heye, heye, heye. Çi ye? Çi ye? Îro çi ye? Çi ye? Çi ye? Îro eyd e. Ê. Îro cejn e. Îro Newroz e. Bavo te got îro. Gere te bigote îşev. Îşev cejna Newroz e. Ne wisa dayê? Erê, aferin. Roja nû kengî dest pê dike? Saet bîst û çaran şûnde bavo. Aferî keçan. Aferî. Saet bîst û çara şûnde. Saet çi ye vêga? Sisê ye. Û roja nû? Newroz! Ya Rebî! Hê pênc saet heye ha. Bi Xwedê ev zilma te îşev li me kiriye te heq li Kurdanê kiriye. Berê bavo ez pir tirsiyam. Tamam keçam netirse keçam netirse. Bavo ji xeynê erdhejê bobeletekê din tune bû ku te bigota te Xwedê. Çawa tune? Çawa tune? Bobelatê bavê te poran. Vêga ez bêjim tsunamî ê xwe bavêj. Ez bêjim lehî rabû ê xwe bavêj. Wisa nebêje. Ez bêjim garan çû ê xwe bavêj. Ji bo vû ji vî xurê te xelasbûna bobelatan pencere. Ê bavo. Ji bo keça te em hay xwe ji qenepa bavêjin. Tu ji wê pencerê bi hezina bigire ku ez xwe têze neavêjim. Wî tamam. Ê kurê min va tu mezin î dî fehm bike xwe navêje. Ez ditirsim çi bikim? Tamam, me xeletiyek kir, tamam. Lê ji bo çi mûke? He? Bo çi? Newroz e wî. Hûn zanin ez hej ji Newrozê dikim wilo pir hej ji Newrozê dikim. Divê em haziriya xwe bikin û herin qada Newrozê. Ê babo hemî haziriya me temam e. Ka temam e? He? Çavî wî xewa ê çê razê. Ez zanim ê çê razê. Ya babo em gelekî bêxew man. Em şebekê taşta xwe bikin û piştre berê xwe bidin qada Newroza. Wê baştirê nebe dayê. Aferin kurê min. Razana çi? Taştêya çi? Keva rêzê! Ez ji we re dibêjim bi Refîqa tu çima ne di rêzê de yî? Ez rutbelî me. Min rutbeya te jê kir. Zelal 2005 kerem ke bavo. Aferî keçam êdî tu rutbelî yî. Cemşît Cemşît Cemşît. Babo, babo, babo. Cemşît înşallah gorevago min da te te kiriya. Te amade yî? Ez amade me babo. Ka heziriya te? Qasek bis. Ê xwe bavêje dîsa. Çekul! Na na kurê min. Babo ez ê tekere bînim. Ana avêje. Cemşîdo înşallah ez şaş dibînim. Na na tu qet şaş nabînî. Ulan ev tekel! Ya pêşî ereba te ye. Cemşîdo! Ya ev xurkê bikuje min ji te re negoa here lastîkçi ya yekî kevin bikira. Ê temam bavo min kirî. Ê te Min kiriye? ciyê erebê ve girê da. Te erebê ve girê da te ew Ez pir meraq dikim çima Cemşîd? Çima? Newroz çi ye bavo? Roja roja nû ye. Roja nû ye. Ji bo roja nû çi lazim e? Çi lazim e? Lastîka nû. Aferin kurê min re. Newroz dayeqê lastîka nû ye hewce bike em ereba te ya nû jî bişewitînin. Hewce nake ew qas Dike jî. dike dike. Na na hewce nake. Dike dike. Keça min rindek. Te çi amade kir? Fêhm kir em tînin babo. Tu jî weka Cemşîdê xwe navêje ya were. Keça me çi ye? Tabûre. Tabûre tê çi kir tabûre? Ez ê derkevim ser tabûre. Xwe ji herkesî bilindtir ser agirê Newrozê bavêjim. Ez ê bifirim. Helal be keça. Wî agir bi te nekeve qîza min. Wextê tu xwe bavjî bikevî nav agir kî te xilas dike. Na na elem tiye dayê. Rutbelî. Ez ê wê xelas kim. Bavê te nemiriye keça were. Ew ez ê weke bazekî bifirim û keça xwe xelas kim. He, mala çivîkan e. Mala. Çivîkê. Ha. Ka te çi kir? Min jî haziriya xwe kiriye tu meraka neke. Aha. Ew çi ye? Em bêjin te Zelalê xilas kir. Erê. Ala bi pantorê te girt. Xwedê nekir. Heta jorê te şewitî. Ara Xwedê. Ez çi bikim? Keçê Rafîqet. Şewitî, şewitî, Keçê şewitî. te çi kirî? Rafîqa. Ez tu çi dikî? Te xilas dikim. Rafîqa ez hêvî û rica dikim min xelas nekim. Ê bişewitî. Bilas bişewtim ji vî halî çêtir e. Babo bû xeyalet. Di operayê de xeyalet. Ev xeyalet were ê te xeniqêne ya. Cemşîdo ez ê te xeniqênim. Reşîd cejne, cejne. Ji me xwe hêrs dike ya. Cejne, Mehane kir. cejne. Xebera we. Cejne. Îro cejn e. Ez xwe hêrs nakim. Em ê bi coşeke mezin bi kilamê xwe herin Newrozê. Uy. Cemşîd. Na, Babo. Na na Cemşîd tembûrê nedê. Nedê. Ay, Nedê. Hozan babo. Hozan babo ji me kêm bû. Reşîd tu xwe dema ser çare prova dikim wî. Hûn amade ne ne? Erê. Kaz axorda wê çêkim. Bî memol. Çi? Bî memol. Sî memol. Tamam ne? Tiştek wisa bû ez çi zanim. Şor nekan. Reşîd ber zarokan. Ê ne wele min dît. Hûn çav diavêjin hevdu. Cemşîdo. Tamam. Keçam. Tu amade yî? Erê. Deng bide. Xweş e çaxê gula çaxê kulîl ku bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê ba. Xweş e çaxê gula çaxê kulîl ku bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê ba. Îsal zimistana sar e berfa spî û tê xwar e. Îsal zimistana sar e berfa spî û tê xwar e. Heme lengin deşt û zinar kengî bi xêr tu bê ba. Heme lengin deşt û zinar kengî bi xêr tu bê ba. Bar xweş e çaxê gula çaxê kulîlk û bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê ba. Bar xweş e çaxê gula çaxê kulîlk û bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê ba. Nigo bahar xweş e. Reşîd şor neke. Tamam xelas. Aferin jora wala tamam. E wala temam in. Tu xwedî Reşîd em hunermend in ma em derdikevin sahneyê em ê biçin qadê wî. Ê got Ciwan Heco nehat. Ê alternatîfê wî jî tu yî. Erê wele. Hunermendê surprîz. Ew tu yî. Erê babo ji xwe hemû kes li benda te bû. Sê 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 sê. Dayê, bavo, ez naxwazim vê atmosferê romantîk xerab bikim, lê surprîzek me heye ji we re. Erê bavo me surprîzek çêkir. We surprîz çêkir. Erê. Helal bê. Dad. Kerem kir bibe. Surprîz karê min e wawa jî surprîz çêkiriye. Te kerem kir bibe. Ya ma ji vî karî kêm ye bavo. Em carek jî bê li bêle bila zarok surprîz bikin ha. Bavo wê wir bikeve ha. De hadi. Ka we çi kir? We çi kiriye de surprîza we çi? Ka çav çi dikin? Surprîz. De. Mikrofona wan jî heye. Ye. Zelal. 21. Cemşîd. Newroz e, Dîcle ye, Firat e, Erez e. Genim e, pez e, rêz e. Miletekî xwedî hez e. Eywan, peyman û soz e. Çep û cîz û bahoz e. Nevî çeka ciger xwe bo ka çiyayê pîroz e. Huner çek û çeper e. Şev û roj here were. Karê me kurdan ev e. Xebat û keyf û şer e. Gaziya te ji kutê, ji kovanê bi kutê. Beko meko dê çi kin, piştî rewşê rewşa tê. Rê dûr e gelî teng e, dinya evîn û ceng e. Selalê lêxe lêxe, êvar li me direng e. Newroz e, çakûç e, bêr û patoz e, mal e, malbat e, milet e, hoz e. Dilê min dipepite wek berxê berkoz e. Newroz e, di destê zelal de qelem û kaxiz e. Dinivîse keçekî welatparêz e. Newroz e, cejna miletekî ezîz e. Ye. Amed e, Botan e, Elezîz e. Zimanê kurdî li ser me ferz e. Bila dinya alem bizanibin Kurd serkeftin dixwaze. Yeah! Reşîd rabe em hatin hatin. Çawa bû baba? Ya Rabî tu kesî şaş neke. Xweş bû xweş bû xweş bû. Çi xwe ev çi? Dilê wan neylê wî. Ev çi ye peyva weke kevira deyne ser hevdê û jê re dibêjine hûner. Ev çi bû vêga? Baba ji xwe him fêm nekin. Eva karê ciwana ye. Aha. Em çi bak. A meydan ji te re bavo biceribîne. Ez fêm nakim. Ez te bibînim. Dayê. Cemşîdo. Reşîd. Refîqa. Newroz e. Deşta Mûşê dûz e. Ha ha. Bayek hat her der toz e. Ha ho. Deve guhe pore poze. Hay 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 hay. Ha yo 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 Ne Newroz e. Ne Newroz e. Yo yo. Erê wela ko te got yo yo. Ev çi ye her der mêş û moz e. Erê wela. Hespa bavê min boz e. Ha ho. Dicêre werdek û qaz e. Ay ay. Bastêq û dimis û gûz e. Xweş e. Newroz e. Min av danî ser agir çîze çîze. Ha ho. Bax tenûz e bacanê reş e. Pîvaz e mûz e. Hayro. Agir lê keve çiqa her tişt biha ye yaw. Reşîd Sar aciz e. Erê wala im. Newroz e. Newroz e. Daqapî ji min re nêz e. Em ê herin. Herê Newroz e. Pîra bok û morî û kêz e. Kêz e. Her derê welat diz e. Loma refîqa bê mirûz e. MC Reşîd. MC Refîqa. 2022 de. Bavo. Refîqam çawa bûn? Bila Reb çi ser te re heram bin. Hadi çepşî doda ya. Her bijî bavo. Yani ev rep bû. Xwedê ev rep rep bû. Ve gotin ser hev repand. Lewla rapa rapa devê me bû. La xweş got. Aa ev diya te ye çepşî do berê. Erê wele. Li govenda li dawata te çi dikir? Sê roja, sê roja me ser hev govendê dikir. Wala toz li ser govendê dixistiya te. Sê roj li ser hev. Aa wala ser. Ya çi dikin? Ez çi rapa rapa bû? Ka ezir yew em dereng man wî. Me got me Newrozê. Bînim. Tamam tamam. Hê pênc saet heye sibê re. Bînim bike me rezê. Ya Rebî. Bînim. We çima jinê xwe li xwe nekirina? Em ê rê da. Nayne em li xwe kin. Tamam em ê rê da xwe kin. Cemşîd wî rakin. Rê da li xwe kin. Ha. Vêga em ê zanim em çi bikin. Çi bikin? Bi ser bavo bi ser. Were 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 were. Ez cilê xwe Em ê govendê bigirin. Ji vir heta qada Newrozê lê biçin. Çawa ye? Çend saet e? Sibê bi saetekî maqul em şiyar bin her nabe. Erê wele. Keçam em bi govendê diçin. Heta mer lê bê şevaq. Ê em ê bi giranê biçin. Em ê biçin çi? Bi giranê biçin. Wala em ê giran giran çin. Naxwe yek, du, sê, lêxe! Bihar xweş e çaxê gula çaxê gulî kurdina Newroz û sersala dina kengî bi xêr tu bê buhar Bihar xweş e çaxê gula çaxê gulî kurdina Newroz û sersala dina kengî bi xêr tu bê buhar Bihar xweş e çaxê gula çaxê Çepikek ji bo lîstikvanê Hûn ketin atmosfera Newrozê ne wer? Erê. Belê kesekî din çîrokek wî hebe bixwaze me re parve bike. Te dî belê hin cesaret hat bi yekî. Min ku ev bo yekê pirs kir. Tune ye. Niha skêçek me ye din wê werê, îşê te pê çi ye? Na na navê skêçê ye, îşê te pê çi ye? Hevalê me Kemal do ji hevalkê me dipirsê dibêjê tu di kîjan skêçê de dileyîzê ew jî dibê îşê te pê çi ye? Kemal jî tu dengê xwe nakê, moralê wî xirab dibê, diçê xwarê dibê ya min çi got yanî min pirs kir min got tu di kîjan skêçê de dileyîzî wî jî got îşê te pê çi ye? Piştre fê Kemal re dibêje navê skêçê ye. Ji bo yekê jî ana wê skêça îşê te pê çi ye werê? Ka em binêrin, min got mijar çi ye wan ji min got îşê te pê çi ye? Em berê xwe bidin êkê, bala xwe bidin êkê. Hûn û skêça îşê te pê çi ye? Dema we xweş. Tamam yadê. Min fêm kir kir. Yadê tamam. Yadê ev roja pêşiya Tu deh caran min digere yadê. Yadê temam temam. Ez ê çime zaningehê, ez ê çime mektebê bela xwe ji min veke yadê. El ku me yadê vêga? El duraqê me. Ya yadê navê duraqê bi kurdî çi bû? Rawestgeh. Ya dê ez li rawestgehê me. Te dît ya dê roja pêşî ez asîmîle jî bûm wela. Ê tamam ya dê. Ê bigire bigire silava la mêm û hemîka bike. Hadi bi xatirê te. Selam aleykum. Xalo. Halle bê. Kiya? Erê kuro te xêrê hût kitin. Kiya? Min got xalo, cizdana te ketiya. Hawa cizdana min? E. Ya. Çi îşê te cizdana min ketiye? Karê xwe binê. Xalo te xelet fêm kir, min tiştek negot, min got tenê cizdana te ketiye ha. Êna min jî got karê xwe binê. Xalo min got cizdana te ketiye, min tiştekî dî negot ha. Min bihîst ma ez nizanim tu çi dibêjî. Karê xwe binê. Xalo gerek tu bê malî ava spas dikim, here bî, min got cizdana te ketiye, tişta got tu dikê şerme xalo. Ma qencî hemi para milê te ya. Ê xalo şerme tişta got tu dike, yekî dî bana ê dizî bana, ê perê cizdana te hemî derxistibana. Kê got pare nav cizdana min de heye? He tu dibê pere tê de tune. Mesaja dê nasa xalo. Mesajê çi? Nizam got belkî tu mesaja didê. Ez zanim tu yê behsî krîzê têwe neke. He. Ê destê me kelemçekan. He. A berê xwe Xuda ve hemû qart û mart e. A ev e jî fotografa naviya min e. Xwedê bêlê ne xalo. Tu îşê te pê nekevtî, we nebêje. Xwe tevî karê we neke, tu me bi stare bike. A ev e jî gula ziha ya. Erê. A ev e jî niviştiye Xwedê tu me star bike. Ev e Mela Evdila bo min çêkiriye. Bo serê şiyê ye. Ê Xwedê şifa xêrê bişiyê înşallah. Tu îşê te pê neketiye. Xwe tevî karê we neke. Tiştek nego kê min got Xwedê şifa xêrê bişiyê. Tiştekî nebêje. Nebêje. Ji xwe min tiştek negot. Însanê saygısız. Xalo te asimîle bûya te bi tirkî got. Çantê te vekiriye. Çantê te vekiriye ê tiştê min bikevin ne? Tiştika. He? Tiştika. Min got ê çantê te vekiriye ê tiştê min bikevin. Tiştê bin ketiye. Xwa min. Te ji min xelet fêm kir. Min got çantê te vekiriye ê pirtûk mirtûkê te bikevin. Tiştê bin ketiye. Çi? Tiştê bin ketiye. Aa, ez müzikê bi godar dikim ji xwe re. Çi godar dikê? Müzikê bi godar dikim ya. Bi godar dikê? Godar nakim ya. Problema te çi ye ya? Min we are business okay? Shut up. Pêşî devê xwe bigire piştre çanteyê xwe bigire. Xêr be xaltîkê. Bê edeb. Xêr be xaltîkê. Çi îşê te pê ketiye? Bê edeb. Her bijî xaltî wela te qom vekir. Bê edeb, bê heya, bê şerm, çi îşê te pê ketiye? Belkî ez naxwazim xeyrê ji xwe bibînim. Belkî ez dixwazim bimirim, naxwazim zêde bijîm. Çi ji te re? Ê nexwe bicehme xaltî. Ha min çi got min tiştek negot kê? Of! Evde 21 kudur mu ya? Ay, de 21 kudur de ma ya? Çima na ya? Ay, eger me ez çi werim zanîngehê ya? De 21 li viyalî sekinê tu xelet hatî. Min got de 21 duraxa diye rawesta. Çiştere oğlum çiştere ya. Wî tu bavê min ixê. Na min got te got ez ew ki bik. Ê çi? Çiştere. He her tiştî tu zanî xê. Na estağfurullah. Susto. Rih rih pişim. Oğlum dengê xwe neke. Raya. Ya vê vêga pop godar kir bû psîkopat. Piştî vê saetê alîkarî nadime kesekî. Ez hew alîkarî bikim. Ay çiqas giran e. Ay nikarim tenê wan rakim. Ay. Diya min ew qas got. Ay. Ew qas valêz bi xwe re nebe. Ay çima min dûya diya xwe nekir. Min nemêzênin. Ay. Ay çiqas giran e. Saam giran e. Ay. Ay zaf giran e. Ay nikarim. Nikarê. Na nikarim. Ê nexwe ez erg derkim. Ay tu çi dikî? Ay sepix. Ay kestilê. Min min çi bû min çi çi bû çi bû? Tu çima destê xwe davêjî valîzê min? Tam min destê xwe da valîzê te min şik nekir kî. Ay hawar kestilê. Min çi çi bû min fêm nekir xwam te got giran e min raştiyê de. Wî. Ji bo xwe min çi kir neka min destê xwe ay. Xwe min giran e wî wî şeqê cade heye cade. Erebe zû tên Xwedê nekê tiştekî bi serê te bike te erebe pêl te kin ha. Te hêdî ka çi? Çi ji te re? Me min ji te alîkarî xwest. Ya min got ez xêrekî bikim. Çi ji te re ya min ji te alîkarî xwest. Min got xêr be bike. Ji pêşiya min re sapix. Tiştek ji te be min got. Wala bi camê ve zeliqî mir ya. Ma xwe em goz alîkariyê bidime weke filîmê Remzî Meral got ayş lê ket mir ya. Mir mir çi îşê min pê ketiye? Wala rast be xaltîkê çi îşê min pê ketiye? Ez ji me ez alîkariyê didime her kesî ya. Ev der dereke çawa ye ev Stenbol dereke çawa ye? Ez ew yek silavekî jî bidê min, ez ew silavayê jî rajimê de. Selam aleykum. Aleykum. Ne me got selam aleykum. Aleykum selam. Gelî ciwatê. Selam aleykum. Aleykum selam. Kurro farza fars. Sünnet e xalo. Enî me got selam aleykum. A se. Kêfa te hat? A se tu babê xwe ne. Yani me got aleykum selam bere kêfa te were tamam. Baş e çêbû. Nê me got selam aleykum. Min jî got aleykum selam. Bas e ne bas e? Me bi xurtî silav da te. He te bi zorê silav da min. Te bi zorê silav neda min. Yaw ka tu kî tu çî tu alimî şêxî meleyî ez ê silavê bi zorî deme te he? Yaw ez ne ti kes im. Te got selam aleykum te li milê min xist te vêga li milê min xist. Min jî silava xwe da te. Sesina kes. Xalo te asimile bû ya ji te re bêjim. Êle solema. Xalo te min got selam aleykum ez ew silavê dime te tamam. Ez ew silavê. Çi xwe min aciz dikin ya çima min aciz dikin? Tu tiştekî dibêjî xalo. Here cihê xwe. Ez ê herim. Ez ê herim ya Bersivê neda. Tamam bersivê nadim xalo. Ez gelekî aciz bûm ya. Ya Xweda. Însanê saygısız. Ya min çi kiriye? Min çi kiriye Xweda? Ev çi belaya hatine ketiye serê min de. Ya vê gayê korê. Ez hew na na na. Ava söz didime te son dixwim. Vê gayek rabê li vir bikeve erdê jî. Bê tirp Kurp û gum kete erdê jî ez hew alîkariyê didim. Bere bimrê. Tep û gurm. Xwedê hema ji nişkê ve ku teq û req û bi erdê ve zeliqî. Vêca pişt re jî eynî wek fîlmê Remzî ku Ayş! Sana ne oldu böyle? Çi te hat? Xalo, tiştekî bike, tiştekî bike xalo. Em çi bike? Telefonê ambulansê bike, telefonê ambulansê bike. Kuro telefon. Ev sê sal ez di kontorekî îdare dikim. Ez anca dikarim nîv çariyê bavêjim. Em çi bikin? Ê xalo nexwe pifkiyê. Pifî kê bike? Çi bike? Pifî devê bike. Devê kê? Yê min! Pifî devê ji kê bike? Heyfa zelama. Çi? Heyfa zelama. Pif nekê te. Xwedê ji min nayê ez nikarim. Çima? Pifî jinkê xelkê bikim. Xalo li xwe bimire ha. Na ew ne karê min e. Ez ser de jî dest nimêj ya Rabbi tu min star. Min jî sond xwar bû nexwe ez ê. Min got masaja singa bike. Anê berê xwe de fêlê nîşanî min de. Tu ji wê asîmîle bûyî. Çima? Tu bêyî masaj bike. Tiştekî dîtin e jinikê mirê ha. Ez navê wê zanim bo te nabêj navê wê Mildan e. Ê nexwe ez ê pifkimê. Kuro pê çavê min neke. Dê dê. Dê dê azad. Nê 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 berê xwe wê dît. Nê nê direv da kulmê xwe danaya ber devê xwe. Hema raste rast kevne nav lêva. Wa hate ser hemdê xwe. Tu çi dikî? Bê edeb, bê şerm, bê heya. Te pir bi devê min kir. Rî devê min heram bû. Xaltîkê min te xilas kir. Na. Xwedê min ew qajê re got, belediya min nek. Got îlle ez ê lê vê xaltê maç kim. Rast e. Musa got. Heta gote min jî gotê maç ke. Min got Xwedê rihama têkê jî tê de nemaye xwe li serê. Ya xaltîkê min got xela tira bi ser xwe min te maç kir. Ha te got madem xaltî dimire maçekî dawî bidim. Ya xaltîkê got ez maç kim ez ê te maç kim. Çima? Xaltî ne layiqê maçkirinê ye. Bê ehlaq. Ya tu delalê min tiştekî wisa negotiye min got hanî min alîkarî kir ha. Delalim delalim çi îşe te pê ketiye? Tamam rast dibêje çima ez çi îşê pê ketiye? Însanê nebaş. Wala însanê nebaş im erê ez însanekî nebaş im. Bêşerm. Ez bêşerm im. Bêheya. Ez bêheya me. Bêedeb. Ez bêedeb im. Ez ne însan im. Şekî dî ma. Alçaq. Ez jî asîmîle bûm. Ez ew im jî. Şekî dî ma. Bêje bêje dilê xwe li rehet dikitî. Sapeq. Tacîstî. Ya dawî te got çi? Tacîstî. Hela ew ew im jî. Ez ev ketiye bina. Em bo xwe dewekî vexwin. Dew? Dibe em vexwin. Ava portelaqa vexwin. Lê derman nebêje nav ha. Berê xwe ne av xuliya qete müşahede. Sen bana alttan gülümsüyorsun ha. Vallahi bak. Bu kadar insan şahit. Seni sarayda yaşatmazsam ben adi insanım. yadê, erê Stenbolê me yadê. Ê tamam min bi deh care tu li min digerê yadê, tamam yadê. Tamam, min tala neke Stenbolê me. Erê erê, erê ez Duraqê me, ez gihama Duraqê. Te got navê Duraqê bi kurdî çi bû? Navê Duraqê bi kurdî çi bû? Wala yadê yek tenê zanê di nav temaşevanan de rawestge. Erê erê ez rawestgehê me, tamam. Pismam! Pismam! Çantê te vekiriya. Çantê te vekiriya. Ji te pê çi ye? Ji te pê çi ye? Çanta ne çantê min e? Ji te pê çi ye? Belkî vekiriye, ez dixwazim vekirî be, ez dixwazim ez ez pop guhdar dikim, pop, pop. Ez pop guhdar dikim. Bi te bixê gidaxî ser. Ev çi ye? Kete erdê cüzdana. Cüzdana cüzdana belki benim bikeviye, benim bikeviye. Benim cüzdana mı bikeviye erdê? Te çi çi ye? E, Abdurrahman çi ye? Ha de lev de. Ne, 21 a. Na ne 21 e, 24 e. Te çi çi ye? Ez xwe aciz dikim, na ez xwe aciz. Ev vê nivîsê kî çêkiriye? Ev Hecî Abdurrahman çêkiriye. Mala Abdurrahman çêkiriye. Te çi ye? Were, were, te were, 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 were. Te pifke devê min, were. Were pifke devê min. Alo, yadê, yekî xwe li me de dirêj kiriye dibê pifke devê me, çi bikim? Te got ji wir dûr kevim. Pifke devê min. Were, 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 te pifke devê min. Were. Çepekek ji bo lîstikvanê îşê te pêş kir. Belê ji bo vê beşê jî em hatin skêça xwe ya dawiyê. Skêça me ya dawiyê Perî û Hîvê ye. Ez zanim hûn li bendê ne. Zêde dirêj nakim xwe didim alî kam binêrin Perî û Hîvê haziriye çi kirine. Belê hûn û Perê û Hîvê dema we xweş. Kuma ya we dest bida bendayî me hemî kar ser milê me maye. Perê tu xwe de li adresê li ku ye? Çiçe min deh saet ez dikanê dikim. Kîjan kûçe bû navê kûçeyê çi? Aynı tişt nivîsiye hemin. Evet. Supermarket. Bereket, bereket, supermarket. Keçe, here bise bise. Li ser nivîsiye dibê hûn dixwazin bi me re bixebtin. Were, em dixwazin. Ay ma di marketê. Qewet pişta keko. Keko roj baş. Hegim Mete. Ha îro îro roja gel nîne. Roja gel roja sêşemê ye. Wê çaxê werin erzanî wê çaxê. Hat hat. Keko em ne ji bo roja gel hatin lê. Lê em gel in. Wê çaxê gel in. Mete xêr e. Keko temam hem her roj roja gel e. Her roj roja gel e yanî tu dixwazî bêjî çi? Yanî hûn dixwazin bêjin gel bila rojekê têr bibe. Şeş roja birçî bimîne. Ez bêjim. Wê dîrok we efû neke. Dîrok kî ye? Peyama te baş bû, di cî da bû, di cî da bû. Keko, niha li ser camê nivîsê dibêjin we gotiye hûn dixwazin bi me re bixebitin. Em bersiv didin, belê em dixwazin bi we re bixebitin. Rast e, wira dinivîse hûn dixwazin bi me re bixebitin. Erê. Belê. Na na, yanî wira dinivîse divê hûn dixwazin bi me re bixebitin. Erê. Çawa? Em dixwazin bi we re bixebitin. Hûn dixwazin bi me re bixebitin. Hûn marketê bi me re bixebitin. Ya bende ez xweda bime me. Ez xwe bara çavê me bê emrê xwe de hûn ê marketê çi bikin? Ava te dît wisa got, tu pîrî, tu pîrî. Bende, bende ji kerema xwe ez xulamê we me. Herin mala xwe, min neviyê xwe re bilîzin, bi wan re xwarina bixwin, lîstoka bilîzin. Keko te Keçê te pîrî loma wisa dibêje ha. Keko ez dixwazim bi we re bixebitim ez ê te jî bigirim îş. Ya metê tu xwedî enekê xwe bi min nekin ya hûn çi dibêjin ya? Keko heya biha ye zanî. Erê tu te nizanî ev em nikarin debara xwe bikin Xwedê ji te razî. Erê te dî bi Xwedê ev rizoyê mêrê min. Rojê pîs palo datîne destê min divê xwarin çêke êvarê nizanim mêvan tê xwarin û vexwarin hemî bi pîs palo tê çêbike. Bi xwedî bi xwedî ew roj ew roj ez çûm min got ez ji xwe re derpeyekî pazerê bikirim. Rizo ji min re got tu eyb nakî tê bikevî sosyetê. Hêvî keçi tu eyb nakî tê bikevî sosyetê. Çima ez ne layiq im. Wî erê wane bi xwedî debara me. Berfe! Hûn çi dikin? Ma hûn çi dikin? Em bêjin ewra hûn me hûn bila ewra ya. Vê derê hê xweş xuya dike. Dane destê xwe de, dane destê xwe de. Tamam, tamam. Derdê we çi ye? Ka ji min re bijin derdê we çi ye? Kurê min tu nizanî kurek min jî heye navê Ridwan e. Diçe zanîngehê xwarin vexwarinayê heqêrê yê jî sevgilima wî heye. Ey sevgilima wî jî heye. Sevgilima wî heye diçe kafeyan lokantan dixwin ew Maçîtato. Maçîtan xwe vedixwin. Têrê nake, têrê nake. Têrê nake. Wisa şerm dike ber sevgilima xwe. Erê, me jî ku em bixebitin. Aboriya xwe, azadiya xwe bikin destê xwe. Tamam, tamam, tamam. Binêr, binêr. Ez dixwazim alîkariya we bikim lê midir viran be. Tamam, ku mesela em bêjin ku midir hat. Midirê ji we pirse CD'ya we heye. Hûn çi bi CD'ya we heye ka? CD'ya daeta min heye. Ya min jî heye lê kasete, kasetê reşî mezin hene ne? Di wextê wê de CD îcad nebûbû. Mete! Hûn herekê xwe bi min dikin. CD'ya Suneta Ridwan heye. Ya hûn herekê xwe bi min dikin. Mete CD çi ye? CD CD çi ye? Ez min jî şaş kirim. CD çi ye? Yanê we ku derê xwendiye, we çi karî kiriye, tecrûba we çi ye, hûn marketê de xebitîne nexebitîne, behsa wî ke. Eke ku te serî de bigota. Helbet tecrûba me heye, em mekteba heyatê mezûn bûne. Ha. Lê ez mezûn bûme hîvê hê mezûn nebûye. Ne zîrek e, wey tembel e tembel, naxwîne, naxwîne. Ez zîrek im, ez zîrek im. Keko tu zanî ava pere heye. Îlkokul di cem re terika. Min! Wî nediket serê te, nediket serê te. Keko ev hîvê heye hîvê. Hîvê pêr diço. Îlkokul îçe gotê ez ê bizewcim dev ji mektebê. Mete! Na wele. Na na te ne rat ke keko godan ke ava heye xortê gund hemî xwe jê vet şata. Ê çi çima çima ji ber ku me tiştê nexweş digot. Çima tu flortoz bûy flortoz bûy wele. Erê wele. Hîvê te bixwaze ez. Mete! Ya hûn çi dikin? Ya Xwedê ji we razî ez pêş me ji wir hizir dikim me bi der û disa li wir dikim wê derê. Ya derdê we çi ye? Ya derdê A tamam min min got me qebûl kir. Wê çaxê me em bêjin midir pirsî ji we re got hûn ê pênc sal xwe de xwe ji ku derê bînin li ku derê bînin hûn ê jê re çi bêjin? Xwedê dizane qedera Xwedê kê dizane? Wele ez pênc sal şûnda te di nav mezeran de dibînim. Ê bêje Xwedê neke bêro. Tamam Mete tamam tamam. Tu ji min mestirî ma pênc sal ji min mestirî. Mete ez xulamê te me tamam tamam qebûl. Midir binêre hûn pîr in wê ji we re wisa bêje. Du meh şûnda hûn xwe ku dibînin? Em ê biçin gund. He, gund wisa xweş e, havînê zozan e. Ê Xwedê ji we razî, ez xulamê we me. Madem hûn dixwazin du meh şûnda biçin gund hûn çima ji xwe re kar digerin? Em tatîlê nekin. Wî. Ma yê li xîzna me tune ye. Mehte, qusûra min enêrin, min dur ji li vê derê ne karê min jî heye, ji kerema xwe re herin karê xwe, kar mar ji we re tune ye ha. Keko. Na na, heye. Çima ji me re nabe? Kar heye. Ya ew zilamê hê nehatiye ew personel hemî kar ser min va. Ez wan kara bikim hûn jî ha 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 bira yek ji we vê xwe ke yek hûn jî yê dinê xwe yek çêleke yek mirîşke tamam. Keko em Ez têm têm têm. Em ê vana bifiroşin keko. Ez wa têm têm. Hela hela. Ê tamam kanê em çi? Yani em vana çi bikin? Em ê here here. Ah hûn ê wana li xwe kin li xwe li xwe kin wana. Ha. Vana? Eva eva yê çêlekê ye. Eva jî yê mirîşkê ye. Binêre. Binêre. Hûn ê vana li xwe kin. Hûn ê vana ji bajne stî xwe. Wexta ku mişterî hat, eva tiştê penîr û salam heye lê. Wana bide tamkirin bila xweşa wan biçe. Zanî? Bila were ji me bistîne. Ha tu jî wexta ku mişterî hat te televîzyon sêr kiriye ne? Wekî reklama. Bêje hêkin organîk, hêkin organîk. Bila bibîne were ji me bistîne. Tamam? We fam kir? Ez ê êvarê jî yewmiya we bibim. Baş. Tamam, hadi xatirê we, hadi. Ez niha çûme depoya me karê min heye, ez niha têm. Aha çavê min ser we ye, ha. Baş e patron. Ez yewmiya we dibim. Em ê em ê biceribînin. Em biceribînin, biceribînin. Dev ji ber, dev ji ber. Piştî vê emrê ez nikarim bibim heywan. Gerçi bize be bi zorî îşekî dîte wî. Em ji ku bibînin? Ked ked e. Ked ked e. Hîvê ked ked e lê ev e. Ked e ked e. Ha tu biya li xwe ke. Ez çima dibim çêlek? Çêlek li te tê. Hela hela. Li xwe ke li xwe ke. Li xwe ke. Wextê me tune. Ha. Ka dengê mirîşkî derxe kanî kanî bibim mirîşkan ne. Qit qitak. Keçê tu tê de derbas bûyî. Beyan li gor me çêkiriye. Te nego ez heyat oxiliyê mezûn bûme. Te got ez înek im. Te Min got ez zîrek im, min negot eyne. Wele te got ez zîrek im. Telefona me ke, telefona me ke. Ka alîkariya min bike. Çeleya! Here bêje mo, here bêje mo. Tu xwe bêje mo. Mo. Maşallah maşallah. Te rojê çend hêka dike? Destewrî. Haydi bismillah. Bismillah de em dest bikin wextê me tune. Yevmiya me dipere na paşî. Penîr. Hêk. Sucuk. Hêkê organik. Penîr. Hêkê organik. Kenekê penîr. Hêk. Lê xwişkê hêka te bi çi ne? Penc. Wa. Ê bi Quran do jî didonî bi ku çi çi zû bû penc. Ê ku te Ha. Te bi çavê xwe dît? Na bi guhê xwe dît. Wele. Wî nekire wele ba bihaya. Wa. Nekire. Bihaya te mirov nizane hindirî de pûç e pûç pûç pûç. Keçê zêrça mirîşkî lê dane sewax kirine yanê organîk e. Bi çavê xwe. Nekire. Nekire bihaya. Mala te ava mala te ava. Ka. Kenekê penîr. Penîr. Wî ka temay binêre. Binêre binêre xwişka. Çiqas nexweş lê Ev kulab çi ne? Ew wela 150 ne xwişka min. Çima wisa bayê Xwedê ji te razî wellehî. Xwedê tu rast Ev gunda qirkam dama. Çi çi ne yê gunda ye yê fabrîka ye. Dibêjin yê gunda ye lê yê fabrîka ye. Keçê nexweş e xwe bi şîrê pîs çê dikin ew şîr ez zilamek heye di nav şîrê de xwe dişuşt. Bi vê şîrê çê Mala wan xirab bibe. Çêlekê ew şîrê te bû. Wê şîrê me li wan heram be înşallah. Kapsek ne van sucuqa binêrin wî. Sucuqa ne xwe pîs e pîs Xwedê dizane nav de çi heye her tiştê heyvanê xistine nav çermê heyvana. Binir bifikire çermê hîvê xistine nav pepikê hîvê xistine nav. Ay nequ nequ. Poçika wî ketiye nav ha. Poçika min xweş. Êca ji te re tiştekî bêjim. Li gundê nasekî me heye. Her tiştê ji min re tîne. Gûz tîne, panîr tîne, zeytûn tîne, rûn tîne, sucuq tîne. Tu bi qedrê Xwedê. Bi Xwedê. Keçe ez ji te re bêjim hem erzan e, hem xweş e, hem jî paqij e. Xwişka min ka xwişka çêlek. Tu Xwedê te fiyat ji min re bêj çiqas. Ez ji te re xwişka Çêlekî. Tamam tamam. Ê wala kîlo kîlo panîrê pênciyan e. Na wele 40 bû. Keçe feşa me komîsyona ma daniye ser Ha Ka tu Xwedê tu jê re bêjî bira ez bişîne mala malê. Ez ê ez ê bêjim ez ê bêjim. He ê numara xwe ka ê jinikê tune ye ji min re bide. Xwedê numara wê tune ye. Cem heye cem heye. Keçe hişe pênc pênc ji te re pênc ji min re pênc. Tamam. Numara min binivîse ez jî ji te re bêjim. Tamam. Hadi. 0500 Tamam. Tamam. Ez ê çaxriyekî bişim te xwişka çêlek. Ez xwe dinivîsim ha. Çima ji min re Ez perê. Xwişka çêlek. Wele li te hat ha. Xwedê. Penîr, sucuk. Keçê me rê birçî bûn. Ha, wele. Te birçî bûye. Were bixwe, were bixwe, were. Ha, were keçê were. Wet bêjore. Ey kurê. Zê sê çar hêka stênim. Sê çar hêka disînî. Lê û xwarin dixwin ez ê xwe dorim. Na me hê dest pê nekiribû em ê bixwin. Were tu jî bixwe bi me. Keçê têra me nake me. Were bila na tu şagirt î. Erê şagirt im. Bixwe wî şagirt. Bixwe bixwe ha bixwe. Gune gune. Qurbanê ez nemînim be. Tu çi derdixî? Bixwe bixwe. Nan hebû çi. Te nan xistiye paşta xwe. Ê min got ez kem birçî me Xwedê ji te razî. Wî maşallah. Wa de te ji dil ve xet kir qifte me çi ya? Ne here bixwe ji malê bixwe. Kurê min sevgilima te heye. Ha xet kir sevgilima. Ew ye ji bo sevgilima xwe jî bide. Hêk jî bidê, hêk jî bidê. Nekire tiştekî, biha ye her tişt. Xet kir ê qelî bide mecbûr ê Bigire, bigire, bigire. Bu çavkirçî neke, li bes ha. Dilê we ji xweş kir xet kir. Ne oğlum. Hûn bixwînin, bixwînin kurê. Dersa xwe bixebite, biha ye tişta nekire. Keçê. Hêvê te çima her tiştê me da Ez ê her çi bifiroşim. Kurê min pê hat. Baş e baş e ka. Em dîsa bêjin bila xeyr. Sucuk. Penîr. Hêk, hêkê organik. Hêk, Wî? hêkê organik. Em ne de diya min û xaltîka min e. Penîr. Sucuk. Hêkê organik. Hêk, hêkê organik. Penîr. çi bînin serê min. Ecê em çima dilerizin? Telefonu. Ya xisiya tîtreşimê. Radyo, radyo, radyo dike. Ne bersiv nedî. Alo. Alo dayê tu li ku yî? Ez li mewlûdê me kurê min. Mewlûd? Belê belê. Duayekî bixwîne, duayekî bixwîne, dua bixwîne. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke ma biyemînik. Riyem yekûn amîn. Kurê me bigire mela hat mela. Tu çima duan te nerdikî? Ey min dest nişkava guneh hat bîra min dua. Dayê kî miriye kî? Hîvê miriye. Xwedê neke. Rizwan kurê min a na suneta kurê Xezalê ye. Ha, Eh, Mewlîda sunetê. Ha, min fêm kir. Dayê ez ê ji te re çi bêjim? Ha kurê min. Qerta te bi min re ez ana li marketê me. Ez ê bi qerta te 50 kîlo penêr bistînim. Kurê min ne kilo ne xweş e, penîriyê fabrîka re ne kilo here mala xwe. Na na min tam kir pir xweş e. Kuro te tam nekir derewa neke. Ha, ê wê demê. Baha ye, baha. Ya li orta marketê çêlek bi temamî difiroşin. Û mirîşk jî heye, ez wana bikirim. Na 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 nekire nayê xwarin. Ay dengê we nayê ez ê bikirim û werim. Kurê me ez Ay, bikirim were jê nayê. tevne nekire. Na ya çû sinyal çû. Kuro. Ka etîketê vana li ku ne? Xwediyê marketê ez ê vê çêleka bikirim. Na na na. Kurê min qert e qert e. Qert e. Na na. Kawat. Ah çi ah kawat. Kawat. Kawat te bikim xelî kawat. Kurê me me teşîr û niye nayê firotin. Hade xwe teşîr kir. Mirîş bikire mirîş. Tamam kawat. Kawat ez ê mirîşkê. Ser şeker ser şeker. Tamam tamam hadi. Şarjeke. Şarjik çeleke ez de xilas. Şarjeke şarjeke. Kayba. Kuro ez xaltika te hîvê. Aa. Alê diya te çelek. Ya mirîşk û çêlek diya min û xaltîka min derket. Çiqa ecêb. Kesî ra nebêjî. Çi nebêjim? Nebêje hemû ne mirîşk û çelek. Na na ez nabêjim. Ya ev tev ji bo te ha. Ya ev çi halê hewil tê de ne? Wala Rizwan ji bo te hat diya te vê sibê telefonê min kir ku ku ev pêşeroja Rizwan çi hat ve sevgilima wî heye pereyê têra wê nake. Me got Rizwan diçe qafa mafeyan bi sevgilima xwe ew fuş û boşeyan vedixwe pereyê tune ye ey fanî lê cengê pirçik pirçik bûye rebenê. Çi vedixwim? Mehdi! Hûn çi dikin? Hey! Karê we çawa çi Mehdi? Hey! Oo gelek hêk çûne ha. Oo. Hey! Qet tiştek nemaye? Hem heme xwarin. Aferin, aferin ya. Çawa? Yani heme hat xwarin. Wala hemî perê xwar. Tamam, qe hate firotan yan? Ne keko. Keko wala kes malê we nakire. Çawa? Naxweş e. Ya sexte ne zîrçe mirîşkê te pê ve kiriye ha. Ha tu dibêjî organîkê biha ya xelk feqîrê perê wan tune çawa bikirin. Mete! Ya gulê min we mîj dawe hûn çi dikin ya? Hemiya we xwariye we qet nefirotiye jî. Ez niha ji midir re çi bêjim ha? Ji kerema we re wan kostûm mostûma derxin mala xwe. Hadi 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 hadi. Tam keko yömiyana Na na wele yömiye tune we ez ê bang ewlehiyê kima. Wele hûn neçe Na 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 bangî kesî neke em ê herin. Rizwan bisekire kuro me em heqê xwe dixwazin. Ya heq maq tune heq maq tune yömiye yömiye tune her her her. Wele hûn neçe ez ê bang ewlehiyê kim her. Ya tu em sibê de li ser linganê em westiyan em çima heqê xwe negirin? Ew me hem zirarê giriye hem jî dibêjin yömiye bide me çi hat be? Ma nehatibe firotin sûcê me ye. Lê we çima xwar wê demê? Me te got tehm kin. Me min got müşterî tehm kin, min negot hûn tehm kin. Belkî em jî bi mala xwe bikirin. We na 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 mete qusûr nere mete. Her mala xwe ber neviyê xwe re were lîstika bilîzin. Wele hûn neçe ez ê gaziyê ewlehiyê bikim. Heta tu yomiya me nede vê derê grev heye. Grev heye. Ev ev ne siyasetçi ye? Grev, lokavt. Lokavt. Grev. Em hevalê Spartakûsan in. Çet! Na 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 em ne Spartakûs in em mirovên normal in normal in. Kuro kuro em heqê xwe dixwazin. Kuro netirse. Netirse na. Ya ez her carê dibêm ez ber xwe bidim kenê bi min digire. Mate, ez qurbana ve vêga silogana nebêjin. Aha tamam, tamam sos sos sos. Hema yûmiya we ha, eva yûmiya te, ha, eva jî yûmiya te. Ji kerema xwe re, ji kerema xwe re ji kesî re jî nebêjin. Ez vê yekê we kiriye. Hema ji kerema xwe re derkevin tamam. Aferim. Aferim. Eva bes e. Ket! Brutus! Çetê xwe bide. Çetê çetê xwe jê. Heta em heqê xwe nesînin. Tamam Mete ez xulamê me ji kesî re nebêjin. Wê jî bizane heq nayê dayîn, heq tê. Stendin. Ha. Em cardin hatin dawiya beşê, lê du daxwazê me hene ji we. Yek, heke hûn bibin endamê bernameyê hinek henek û bişopînin, bi derdora xwe bidin şopandin em ê kêfxweş bibin. Yeka din, kesê ku bixwaze skêç binivîse yan jî çîrokê xwe binivîsê dikare li ser hesabê me yê medya civakî xwe bigihîne me û hetanî beşeke din bimînin xweşiyê de, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş were. Hinek henek.